ji kampa Holê agahiyên xeternak. Jinên Daişî peywendiye bi toreyên qaçaxtiyê re dikin. Qene ji kampê birevin. $1000 Amerîkayî bo revandina her jinekê. Vê pêngavê bi rêya tunelên binerd ên li hundirê kampê pêktînin. Berê wan jî li hembêza Tirkiyaya dagirker li serê kaniyê ye. Kanala El Arabiyê li bara vê mijarê raporekê belav dike û eşkere dike ku çend jinên Daişî yên nikarîbûn birevin van agahiyan piştrast dikin. Li gor jina Êzdî Rosîta ku ji kampa Holê hat rizgarkirin, piraniya toreyan ji hêla Daişê ve tên birêvebirin û di hundirê kampê de aktîvin. Kî van pereyan dide jinên Daişî? Li gor mukurhatinên jinên navborî bi piranî, rêxistina İHH ya Tirkiyayî piştgiriya wan dike. Ev rêxistinahan bi navê alîkariya mirovî tevdigere. Lêbelê, di avakirin û piştgiriya terorê de xwedî risteka mezin e. Li kampa Holê ku nêzî 5000 kes têde ne û piraniya wan ji pêmayên Daişê ne. Gelek hewlên revê ji hêla hêzên ewlekariya hundirîn ve hatine pûçkirin. Lê tevî vê yekê hevdemî tevgera komikên veşartî û piştgiriya Tirkiyaya dagirker bi Daişê re. Nedûre ku bombeya li kampê biteqe û peşkên wê bigihêjin tevahiya cîhanê.